Masiye zilam rastî ji gelekî taze xuya dikirin. Belê Ulusa Ankarê najî Çermuka Diyarbekirê temaşevan nêja. Çermuka Diyarbekirê ku weke cenneta avgermê tê zanîn ji bo turîzma navçe gelekî ve berhênanan jî bi xwe re tîne. Çêkirina gundekî Batlanê jî bi viyavayî dawam dike. Ji welêt û derweyî welêt hemwelatî ji bo nexweşiyên xwe re şîfayê bibînin berê xwe didin Çermukê. Birinci ev İtalya'ya, ikinci ev Çürümüge'ye. Şifa ve pirekana daha faydalıya. Wekî ku welatî jî dibêjin di dunyayê da avgerma herî baş li navçeya Çermuka Diyarbekirê ye. Çermuk ji bajarê Amedê 87 kilometre dûr e. Cihekî aram, ewle, şêrîn û bişifa ye. Çermuk wek cenneta avgermê di pêşê rojê da jî namzeta navenda turizma tendurustî tê qebûl kirin. Ji hemû Tirkiyê, welatên Ewropayê û roşhilata navîn nexweştên Çermugê û li şifayê digerin. والله biz bu avê şifayê hatine. و ev ma biz bu şifayê hatine, bas qenez bu tişkî hatine. Çon ava Çermukê çon e? Bas xos maşallah. Ez bu nexweşiya xwe hat. Kiresleme heye, baye, romatîze, belfetqîd biz bu ya şifaya em jî Qiziltepe hat. Ez ji Zaxo hatime. Mesakir ûtêleke Çermûkiye pênc necmeye pênc eldize ûtêl gele xweş e, ava wê derman e, avekî gele baş e saxlem e. Li Çermugê her roj ve berhênaneke nû çêdibe. Herî dawî karsaz Yunus Yıldız bi 10 milyon dolaran oteleke 4 stêrk ava kiriye. Otel 84 odeye ji bo jin û mêran hewzên termalê hene. Ji xênî vê hemam, odeyên hilma germ, odeya heriya bişifa û wekî din. Hem welatî di nav kêfxweşiyê da şifa dibînin. Yani ema zonyon demede dejasto eseve nej zavomo ara da romatizma wa vuni bone ey sedefir ran yanu bone işte bayağı ihtiyarı yaşlıyor ran diyana azadiye may hatime nexaşbina me ödem kopması he negeme da esa şifahatım az dikabim babagen şifa de benim inşallah. Xwediyê otelê Yunus Yıldız got li termalê 120 kes dixebitin û ji bo aboriya heremê em ê veberhênenên nû jî bikin. Yatırımı termal em bêjin ava germa me çêkiriye. Ava ma germayê Çermûgê pir baş e, yani dünyayê de birinciyi. Ana 120 hef dişoğlin. İnşallah tam kapasite bin sebê daha zêde bin. Li Çermûgê çêkirina gundê Betlaneyê jî berdewam e.